Kurdên Êzidî yên ku ji salên 1980 ve ji gund û navçeyên bajarên Bakur koçberî Ewropayê bûne, dixwazin careke din li cî û warên bav û kalan vegeran. Ya Rabbi tu vî şerrî ji vê dinyayê rakî. Li gorî rêveberên navendên Êzidiya çi bi demkî û çi jî mayînde be. Êzidî dixwazin pêvajoya aştiyê bi ser bikeve û şert û mercên vegera wan li welatê wan bêne xweşkirin. Gundê me got dest ser kirî hene. Milkê me cihê me got der û cînara jî dest serdanî hene. Yani derd û kul û gelekin. Tiştekî got sedê sala karekî got nehat bêkirin, nava rojkê jî çê nabe em wê jî zanin. Em hêvîdarin û got dewlet bêtir lê xwedî derkeve. û dewlet wê îmkanî bide ya jî wê baweriyê ji Êzidî re bîne ku Êzidî kar bin warê xwe vegerin, cihê xwe vegerin. Êzidiyên ku ji cî û warên xwe bûne û bi dehan salin li Ewropayê nexasim jî li Almanyayê mane, dibêjin hesreta wan vegera welat e. Tev bêne ciyê xwe ji me be. Tev wene warê xwe û ciyê xwe. Ji me be tev vegerin. Diyê vegerin. Xwedî gavê tev vegerin ne ji zê vegerin. Gîjne se xweliya xwe çawa li virê em çêbûne û carekin biziv revêj bûna dê û bava. Bav û kalê me li vir e yanî her tiştê me li vir e û meriv ji bîr jî nake. Dîsa ax jî ax dikişîne. Em çendî li welatê xerîbiyê jî bin ax dîsa dikişîne. û gava ew çê bitin aliyê dewlet û milet ve em ê vegerin. Di pêvajoya aştî û çareserî ya sala 2013 de gelek Êzidî ji bo çend mehên havînê jî be vegeriya bûn gundê xwe û ji xwe re xanî lêkiribûn. Piştî şikestina pêvajoya aştiyê vegera wana welat rawestiya bû. Maşallah dekak, rûdaw, êleh.